Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê, vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Nexweşiya sebzeyan. Gêzerên xwe kişî bi xwe ez dikê avî. Dilê min nare gêzeran. Çima? Ji ber ku tehma wan ne xweş e û wek lîçikê ye. Na hiş be û wan gêzeran bixwe. Ev tiştekî pir tewş e. Ez devê xwe venekim ez ê çawa wan bixwim? Of. Wexta me tu mezin kir nizanim bê me di ku de şaşî kir. Kesî dî adonkê dixwaze? Hezkiya avê mafdar e. Ji derve ez van gêzerên hesandî bixwim ez naşûnan bixwim çêtir e. Xwe li ku ye? Bi rastî jî nayên xwarin. A min di wexteke kin de bû pimpinîkek. A min jî. Aferin ji we her diyan re. Çima tu jî wekî tîm û têm fêkiyê xwe naxwî? Erê, erê. Ew zarokên pir baş in. Tu dizanî gêzer ji bo tenduristiya te çiqasî fêde ne? Galo, gelo tu bi diya min re axifî? Na, bi tenê min digot xê ez ê qala wê bikim. Fêda gêzeran çi ye? Di hundirê gêzeran de vîtamîn heye. Eya hundirê wan bi jolê û çikolata tije nebe ez ê wan nexwim. Galo, hûn ji bo çi li şûna gêzeran kulîçên bi şekir şûn danaynin? Kulîçên bi şekir? Çîk, ji ber ku ez nizanim tovê wan li ku bibînim. Wekî din jî gêzer ji bo roniya çavan pir baş e. Erê, belkî jî divê tu bêtir gêzeran bixwî. Dayê, şîva me ya êvarê çi ye? Ez ji birçînan mirim wî. Wek şêranî kulîçên bi jolê hene. Lê berî wê min surprîza lahana Brukselê amade kiriye. Surprîza çi? Heya tu lahanê xwe nexwî, devê te bi şêraniyê nebû. Ev xwe çi xuya dike zirafa beg? Gelekî spas dikim. Êdî çûkên potamazonê dikarin li çara serê xwe binerin. Wek tu zanî, min bihîst ku li wan doran helînek Piqatoyê heye. Wa, bi rastî jî min ev nizanî. Hum. Bi salan e ez pir dixwazim ji van çêlikan yekî bibînim. Ma kî naxwaze? Temam, em zû herin ew ê baş bibe. Haydê em herin ji bavê Hespiko re bibêjin, me te ji nobetê berdaye. Dayê divê ez ji karê xwe yê îşevê komê nemînim. Ev proveyek kinca ye û divê ez tavilê kicê xwe li xwe bikim. Ez zanim keçikê, hîn pir wextê te heye. Em ê dawiyê wan bavêjin çalê. Ê. Fikrek baş bû tîm. Of. Êrîkê wî tune ne. Bes wan hevxîne û rahana xwe bixwe, heskê avî. Wan daqurtîne. Ez nikarim daqurtînim, nikarim. Merheba. Kes li malê heye? Ax ax ax. Wî. Te min bi lahanekê xapand do. Ez bikê avî. Xorto, terbiya te li ku maye? Wexta ez qandî te bûm, min lihana tu nedikir û nedavêt. Û ji xwe ji berî vê ez hewqasî mezin û dirêj im. Erê, ez jî dixwazim mezin û dirêj bibim. Heskê avî, nahere oda xwe. Lê hîn min ji odaya xwe nexwariye. Heskên aviyê sebza nexwin, heqê wan ê şêraniyê bixwin jî tune ye. Ev rast e, nayê nîqaşkirin. Erê bi min ev biaqlane ye. Bise, ez ê kulîçeyekê bidim te. Na kalo, divê hînê vê bibe. Ma ev heqê Xwedê ye. Tîm û tem sewzê xwe avêtin erdê lê kulîçên xwe girtin. Pir xerab e hespikê avî. Dinya xerab bibe jî ez dev ji kulîçeyan bernadim. Ez qandî têra malbatekê bike Kulîçeyên joleyî dixwazim. Rastî jî di hundirê wî kîsî de 24 heb hene. Erê, ez ji malbateke qerebalix têm. De temam, ez wan berev dikim. Hingî ji bo çi tiştê mayî tu guşe nabî? Kerem ke. Ax min bibexşîne hespikê Tişt pê avê. nayê, tu yekê dixwazî? Ez berê lîstikê nexwim wê baş be. Wekî din jî divê kincên min ji min re bibin. Tu fêm dikî? Temam, wê çaxê ez ê gişan bixwim. Bi xatirê te. Ji niha û şûn de kengî dilê min here çi, ez ê wan bixwim. Ez ê wan di embara xwe de veşêrim. Ez dibêm qey min pir dilê hespikê xwe hişt, ji bîra min nare. Dibe ku tu rast dibêjî. Îro ji zarê zewade jî nexwar. Niha ji birçîna mirî ye. Û ez ê dawiyê lehna Brukselê biavêjim ser Zûrafa Efendî. Erê, ez dizanim ev ne tiştekî xweş e, lê ew dîn bû. Tu dizanî ew çi dike? Erê eynî wîsa li min dinêrî. Tu hinekî dixwazî? Heya ez mezin bibim ez ê xwe bi kulîçên şekir xwedî bikim. Dawî ez ê ji malê cihê bibim û dikana xwe ya şekir vekim. Tê û bavê min ê matmayî bimînin. Hestkê avî, berxê min, tu birçî? Min ji te re kulîçe anî. Hespiko, şekiro. Tu li ku yî? Baranê li me neke ne wisa. Ji ber ku em di şikefta xwe ya kulîça de ne. Ella ella! Tehma vê kulîçê ne xweş e. Tehma wê ji 25 kulîçên din ê cudatir e. We ew nedî. Em li her derê lê geriyan. Bûye toz û hil hatiye. Wî Xwedêyo! Meraq neke şêrîna min. Ez zanim em ê wî bibînin. Em herin Tesiyê bibînin. Niha ew li provaya kinca ye û belkî jî ew cihê hespê avî zanibe. Ax, ez xwe baş hîs nakim. Qey ji ber wan lehena ye. Ez derkevim derve û hewa li min xe wê baş bibe. Çem, çem rabûye. Ev rast e Tesî, lê divê tu vê beşê hîn bi awayekî nermikî lêxî. Bi min ev im. Ev çêtir bû. Hmm. Tesî, te hespikê avî nedîtiye, ew wenda bûye. We got çi? Wenda bûye? A, min carekê wî li qeraxa çem wan dît kalo. Çem, çem, piştî vê baranê niha çem rabûye. Hew em dikarin bi keştîkê xwe bigihîjinin wî. Hespikê aviyê reben, divê em wî bibînin. Of! Ez dikarim razek xwe bidim te. Ez ji avê ditirsim. Çi? Ma tu jî? Ez dibêm qey piştî wan kulîçên min xwariye ez ê di avê de bifetisim. Wow! Binêrin li vir çi heye? Ez vê bawer nakim. Ev koka kokek tuyek perikzer e. Qet nedat bîra min ku ez van rojan bibînim. Na, di binê wê de ye. Ev espikê avî ye. Bavo, kalo! Haydê espikê avî, em diçin malê. Bavo, ez hevalê xwe jî bi xwe re bînim. Tu zanî. Hela binêrin, bê ez ji bo lawê xwe yê gerok çi dikim? Dayê, êdî carek din heya ez lihana xwe neqedînim, ez ê ji ser masê ranebim. Çi?